Yanî dema ku me dest bi nivîsandinê kir ez me ferhengek ji xwe re peyda kir ya Îzolî bi tirkî kurdî bû. Ez bi tirkî nizanim. Dema ku min xwe me peyvek dixwest ez bizanim bi çi ye me wateya wê ne. Birakî me avukat hebû li Enqera xwendibû di sefareta Kuwêtê şixulî rehma Xwedê lê bê Sabrî. Min telefonî dikir min digot ka ku me ev ev xeber wateya vê gotinê çi ye wî bi tirkî min jê digot ji min vegerand erebî. Ji ber ku daza min ya kurdî çi ye. Rast. Ya ana ana tu çê dibistaneke li gundê me mesela gundê Nisran dibistana me ez zarok ev çûk dimizan bi kala û me ev ev çi ye wateya wê çi ye dizanê dizanê. Ez nizanim bes ew dizanê. Yanî ne gunhê min e. Ev gunhê dijminê ku bi sed salî bi 200 salî ku em bindest kirin û em winda kirin kirin ku zimanê xwe em ji bîr kin lê mixabîn yanî ne ne mixabîn wela bi şehnazî ez karim bêjim em serketin û dijmin têk çû. Bi taybet weke me berî niha jî min got di warê ziman de. Di warê ziman de îro îro ne ne bi vî rengî ê nivîsandin. Ez bi xwe wek mirovkê 80 salî ez nivîskar xwe dibînim lê bes ez nikarim îro weke yek ku ji zangoyê derketibê û zimanê kurdî serê sedî sed zimanê kurdî hîn bûbê. Wê bêtir pispor e. Bêhtir serkevtiye, bêhtir gotinê wî, gotinîna ê nûjen bi sedana ne bi sanê Erê wek vê ne mehdûd e.